Birayên ezîz îro ev sihbeta em bikî li ser Îmamê Umer e. Îmamê Umer xelîfê ummetê di duwê xwe yê edaletê. Îmamê Umer wextê dibitin xelîfe heta siharê digirî. Gelê misilmana heger êkê me bibe berpirsyar, bibe serokê dergê, bibe başqanê dergê, bibe mesûlê dergê yê çi ketin yê şirînatiyê di xelkê. Yê gazê havalê xwe yê nîzik ketin ka were şirînatiyê bide te çima ez ketim ser miqam û mevkî filan tiştê. Han xelkê êne heyîva di heyîva yêne serdana min, yê bo min şirînatiyê înitin, yê bi ser xêrê bitin yên keyfxweşiya min, yê ev xwe keyfa xwe ji min re înitin. Çima ez ê birî mesûlê dergê. Îmamê Umer heta siharê girî. Çima? Çunku Xwedê Teala Ezze we Celle sûreta Saffatê 24 ê de dibêjitin, Weqîfûhum innehum mesûlûn, Bêjin ew ê mesûl wa bidin hesabî. Ew ê hesabî dine Xwedê Teala Ezze we Celle. Îmamê Umer ji ber hindê, ji ber vî hesabî, ji ber wê mesûliyetê welê tirsa. Îmamê Umer Xwedê jê razî be di heyna bî xelîfe hin gotin bilav bî. Gotin Îmamê Umer geli req û hişk e, geli bêhntang e, geli şîddetî ye, ev bî xelîfe fermana me hat bêjitin. Îmamê Umer heyna vê seht kitin, çi ser xwe dibê, wê mînberê dibêjitin ey gelê misilmana, min seh kiriye hîn dibêjîne Umerê kurê Xettab geli hiddetlî ye, geli bêhntang e, geli req û hişk e hîn dibêjîne. Belê serdemê Resûlê Xwedê sallallahu aleyhî weselem de dibêjitin, Erê welê bî, zemanê Ebû Bekir Xwedê jê razî bitin gelê bêhntang bî, gelê req û hişk bî. Îro bizanin ey gelê misilmana, reqatiya min, hişkbîniya min, bêhntangiya min dibêje bîye deh qet. Lê hema bo kî bîye dibêje deh qet? Bo wî kesî, ew kesê zilm û te'dayê biket, perê xelkê bixwetin, dizgê biket, heqsiziyê bikitin. Ez êkî welê bibînim, ez ê wî girim, nêva sûkê de ez ê lingê xwe danim ser riyê wî, ez ê danimekê heta ji defê xeletiya xwe berdit, ji defê zilm û te'dayiya xwe berditin ez ê nîva bela xwe jê vekim. Lê dibêjitin heger ew kesê helalê Xwedê Teala Ezze we Celle kirî helal bikitin, nimêjê xwe bikit, rojgê xwe bigiritin, ber û rêya Xwedê Teala biçitin, xwe ji heramiya bide paş, Ez ê gozê wî însanî kim, ez ê riyê xwe danim erdê, ez ê bêjim were pêlê bike. Gelê misilmana bizanin, reqatiya min û hişkbîniya min, bêhntangiya min nebû ew kesê mazlûm û feqîr e û te'dayê nekir. Bo wî kesî ye ew kesê zilmê bikir, perê xelkê bixwitin, xwe li xelkê biditin zilma min bo vî ye bêjitin. Îmamê Umer rojgê sûkê de rê velçitin. Vedikit welê deve gi spehî ye û gir û bilindê li wê de ye. Dibêje ev deva kî ye? Sehabî dibêjine ya Emîr el Mumînîn dibêjit ev deva kurê te Abdullah e. Dibêje çi ya Abdullah e? Here gozê Abdullah bikin dibêjin. Ecele here gozê bikin. Abdullah tê wê dê dibêje ya ba dibêjitin wellahî min pê perê xwe kiriye. Min pê perê çi kesê nekiriye perê min xwe xwe ye dibêjitin. Bêje ey Ebdullah guhê xwe bide min. Bêje rast e te pê perê xwe kiriye lê te devê xwe înandiye nêv milat de te çêrandiye. Belgo hina gote bitin ev kurê xelîfe ye, ev kurê emîril mumînîn e, kocê herin fire av bidin devayî, herin xwarinê bidinê, taze vekin devayî, ji ber hindê kurê min here û ew perê te pê deva xwe kirî vî devî firûşe, wî perê xwe rake, Ew perê zêdeyê te pê dihûle ev devaha gir û bilind kirî, here wî perê xwe bide beytulmalê, bêxe di xezîna dewletê de dibêjitin. Lê heger em îro bibî mazinê dergê, em ê çi ji kurê xwe kî? Em ê kurê xwe înî ser serê hemî kesê. Em ê dûrexê xwe, zavayên xwe, biraziyên xwe ku çi nasê me hebitin, em ê kî mesûlê dera, mazinê dera. Lê Îmamê Umer çi kir xweyê edaletê Xwedê jê razî bitin? Nego kurê min e. Heta Îmamê Umer heyna digot, Ez ê qanûngê bêjime milatê xwe, ez ê îro çi filan tiştê bêjim milatî, gelê milata vê tiştê bikin, ewilî ehlê xwe dikin monte. Got kurê xwe û keça xwe û pîrega xwe, Ez ê îro çi vê tiştê bo milatî bêjim. Heger hîn vê tiştê pêk neyînî, hîn xeletiyê bikî, bizanin cizayê we êk e, ez ê sê cara cizayî dihewe. Ev qo Îmamê Umer Ser ehlê xwe serkinî. Wey me gotî lê hema em bî, em ê nas û dostê xwe û hevalê xwe. Ne ehlê wî îşî jî bitin, em ê wekî mesûlê derî de. Eva henê edaletsizî ye gelê misilmana. Lazim e însanê misilman xweyê edaletê bitin. Rojgê Îmamê Umer rîniştiye di mizgeftê de. Vezîrê padîşahgê têtin yê Bîzansli ya em bêjî yê fila têtin Îmamê Umer bibînitin. Vetkî Îmamê Umer wêdê rîniştiye cilgê wî hulê qetoye hatiye. Mazinê Îslam dewletiyê bibînitin. Hatiye Emîril Mumînîn Îmamê Umer xweyê edaletê bibînitin. Tê vedkitin Îmamê Umer cilgê wî qeto e. Bêje ey Umer dibêjitin ev ew tu Umerî hindî hûlê ev padîşahê he navê te sehd kin û dihejêne ji tirsa şeva xewna keve çavê wa de. Welê şaş dibînitin dibêjin ka qûrûmê te çi kes nînitin. Îmamê Umer dibêjitin Ez edaletlî me, ez zilm û te'dayê miletê xwe nakim, ez pê Qur'anê hikim dikime, ber hindê ez ne hewceyê çi qûrûma me û ne çi biçinê xelkê de û xweyê fûrsê û zewqê bidim. Îro mezinên niho çawa nin, yê îsrafê kin, yê xeletiya kin, yê zilm û te'dayê miletê xwe kitin, yê heqsiziyê kitin, nabêje ji Xwedê natirsêne. Xwedê Teala Ezze we Celle me bêxit xwe yê edaletê înşallah. Ev kî ne? Ev ew zalimên beriya li we 1400 qisîr in. Ev ew ê îro xelk ezmanê xwe dirêj dikin, bêjin ev ê he yûbaz in, ev ê he çadişin e, ev ê he gerîb xafalî ne, tavzê xwe li we dikin, bêje ev dewrê he çûwe, hêdî ew dewrê Quranê nemaye, ev dînê ereba ye haşa dibêjine. Îro êkê wey hewa ey xweyên dîplomo, ey ew kesê dibinê profesor, ewên unîversîto de êk hewa dikare bibe weke Îmamê Umer. Îmamê Umer qey mekteb xwendibî, mekteba Quranê de mazin biribî. Ber hindê xweyê edaletê bî. Îro hîn ey xweyên dîplomo, ey ew kesên zalim, bizanin roja qiyametê Xwedê Teala Ezze we Celle ev zilm û te'daiya hîn dikîne, wellehî yê dev û difnê heware derêxê înşellah. Xwedê Teala Ezze we Celle me bêxe însanê rast û durîst înşallah. Me ji va xeletiya bide paş, me bêxit însanê edaletlî. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.